Nobedarê Bendava Tişrînê hîro ji bo komkujiya hane derheqê malbateke sivîl li gundê Berxbatanê yê dikeve başûrî bajarê Kobanî de hatî çêkirin ji alî dewleta Tirkiya dagirker de di danên êvarê de şermezar dikin. Ji xwe em ê niha jî nîrînên em bêjin nobedarê Bendava Tişrînê bigirin û helwestên wan li dijî va komkujiyê bigirin. Yadê merheba ji te. Merheba ser çavan. Ji xwe du dewleta Tirkiya dagirker komkujiyek derheqî malbateke sivîl kirin. Helwestê we li dijî va yekê çi ne? Zaten wekî tê zanîn hîro helwestê me em hîro roja me sisiyana berdewamkirina nobedariya li ser bend ava Tişrînê em xelkê herêma Firatê me berxwedaniya xwe Li benda avê em berdewam dikine, helwestên me, nêrînên me, em bê ji bo raya giştî. Wekî tê zanîn xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê her timî di komkujiya re derbas dibe. Wekî tê zanîn di salên heştê de em bêjin komkujiya li Helepça çê daket çêbû. Eynî wê demê de dihinî em bêjin li gundê Bexbatanê li gundewarên Kobanê carekê din komkujî careke din dubare bû. Dîrokekî ne reş dîsa hate nivîsandin û tê de jî bi piranî zarok hatine qetilkirin. Êlê em dibêjin bangawaziya me ji dewletên ji munezemê hiqûqî re ji ê mafê mirovan ê mafê zarokan re em dibêjin di derheqê ve komkujiyan de bêdengiya we tê wateya hevkariya we bi dewleta Tirk re heta kîjan astê em dibêjin ne ji bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî we tê zanîn em bêjin beriya çend rojan li Taîfê me Elewî Çawa komkujî derheqê Taîfê Elewî de em li vê derê hîro di bin proja Netewa Demokratîk de di rêveberiya xweser de em hemî pêkhateyan, hemî ol û baweriyan em gîşkê himêz dikin, em di bin proja Netewa Demokratî de tev digerin lê ew tişta ne li gorî hedef û armancê dewleta Tirk e ji ber wê jî dixwaze ew tiştan têke navbera me, em jî wek hîro gel bi rihê gelê şoreşgerî carekê din ê me berxwedaniya xwe em berdewam dikin, em li vê derê Ax û ava xwe diparêzin û em jî wê yanî şermezar dikirin bi tundî şermezar dikin ji bo zarokên sivîl yanî çi zembê wan bû ku di nav cî di nava cî xwe de di binê şevê de di nîvê şevê de bêne qetilkirin. Em ji bo raya giştî dibêjin ka derheqê va zarokan de wê çi biryar bê girtine li ser dewleta Tirk. Te spas dikim. Xwe duh danê êvarê de ji alî dewleta Tirkiya dagirker de qetil'amek Komkujiyek derheqê malbateke sivîl de çêkir. Encama wê yekê de jî neh kes şehîd ketin, di dijî birîndar bûn. Ji xwe nobedarê Bendava Tişrînê jî vê yekê şermezar dikin û teqez dikin ku çiqasî dewleta Tirkiya dagirker komkujiyan derheqê gelê me de çêbike lê em komkujiyan têne nabin.